Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhissalatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana dîsa ji Nehcul Enamê, Nehcul Enam kîtaba Seydayê Mela Xelîlê Sêrtî ye. Ku beriya niha bi 400-500 salî nivîsandiye bi zimanê Kurdî ya behsa îman û Îslamê dike. Behsa eqîda Îslamê, baweriya Îslamê, bingehên dînê Îslamê dike. Nehcul Enam. Kitêbeka ku di hemû medreseyê Kurdistanê de dema ku feqeh diçine feqehtiyê di hemû hicrê Kurdistanê de piştî xwendina Quranê ku xilas kirin Mevlûd, Eqîda Îmanê, Nûbihar ya Şêx Ehmedê Xanê û Nehcul Enam ya Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî avana kîtabên sereke ê destpêkê bûn. Piştî xwendina vana êdî ji nû bi dest xwendina emsîle û bîna û iziyê û ewamil û zirûf û terkîba kurmancî, ilmê nehwê û serfê dikirin. Êdî em gihana ji Nehcul Enam em gihana behsa melaîketa. Bi zimanê kurdî ya û bi helbestî dibêjê. Di behsa melaîketa de Bismillahirrahmanirrahim Melaîk ji bo wî hene bê eded Modamî îbadet dikin bê medet. Dibê melaîk Melaîket ji bo wî hene. Melaîket ji bo wî Allah Teala hene û bêedet. Yanî hijmara wan kes nizanê. Hijmar jê re nîne. Yanî ji Allah Teala pê ve kes nizanê. Modamî îbadet dikin û bê medet. Yanî modamî berdewamî îbadet dikin û bê hêviyekê. Yanî got bê wela hêviyekê dikin. Hêviya deqena Allah Teala wan têxê cennetê de na. Ti xeredeke, meqsed û xayet û armanceke wan nîne. Vêga em însan em çima îbadet dikin em bê Allah Teala me xuliqandiye ji bo îbadet deqena Allah Teala ji me razî bibê me têxê cenneta xwe de û me ji cehenemê me muhafaze bike. Ê melaîketa ne ji bo wilo îbadet dikin. Allah Teala wa çêr kiriye û îşê wan ev e. Hinek jê xewasin welî her yekî vebuhtî kirî ew ji bo şûlekî. Êdî ji wan melaîketa hinek jê xewas in. Xewas yanî ê sereka, ê mezin. Û her yekî jî Allah Teala vebuhtî kirî ji bo şûlekî. Her yekî wezîfedar kiriya ji bo îşekî, ji bo karekî. Yanî her melaîketine xwe Îş û karek wezîfeyek daye ber wan. Mesela Îsrafîl ji bo ku pifkê sûrê, Azraîl ji bo rihstandinê ye, Cebraîl ji bo ku wehyê ji cem Allah Teala bêne ji pêxembera re, Mîkaîl ji bo îşê şînayî û baranê û berfê û teyrokê dexl û danê, Munker û Nekîr Ji bo suala qebrê, Reqîb û Etîd ê ku ser milê însanî ne, nobedarê însanî ne. Hemeletul Arş ê ku arşê Allah Teala dihilgire. Welhasil hinek melaîket xewas in, Allah Teala her yekî wezîfedar kiriye ji bo îşekê. Anasir cîhar in ji wan ên melek, wekî îns û cin û nûra qismê gelek. Eslê tişta anasir çar in. Anasir. Yanî eslê madda ku tişt jê Allah Teala xuliqandiye çar in. Ji wan in melek. Melaîket jî ji wan çar in. Vêga av, ax, agir û hewa. Melaîket jî, însan jî, cin jî, şeytan jî ji ba her çaran e. Îns û cin û nûra qismê gelek lê di melaîketa de ya herî zehf nûr e. Yanî melaîket ji nûrê çêbûne. Di wan û di me ax û cinan hewa di şeytanê nara ew ê bênewa. Di melaîketa de Tişta herî zehf nûr e. Allah Teala melaîket ji nûrê çêkirina. Û di me de, di me însana de tişta herî zehf ax e. Allah Teala em însan ji axê çêkirina. Yanî di însanî de ji xwe bavê me yê Adem ewil eslê wî ax bû, ji heriyê çêkir. Êdî em zarwê wî di me de jî zehfê wê ax e. Û di cinna de zehfê wê hewa ye û di şeytanê Bêhêvî de yê ku ji rehma Allah Teala bêhêvî ya, Allah Teala wî ji rehma xwe qut kiriya, di şeytan de jî nar, agir e. Ne mêr û ne jin bê xor û vexor in, li şeklanî qadir bi çeng û per in. Ev melayket ne nêr in û ne mê ne. Yanî zilamtî û pîrekîtî di melayketa de nîne. Nêrîtî û mêyîtî di melayketa de tune ye. Û bê xor û vexor in, bê xwarin û vexwarin in. Yanî melayket îhtîyaciya wan bi xwarin û vexwarinê tune ye. Xwarin û vexwarin di tebîetê wan de nîne. Mêrîtî, nêyîtî, nêr û mê tebîetê wan de nîne. Li şeklanê qadir bi çeng û per in. Li her şeklî Allah Teala qewet daye wan ku xwe têxine her şeklî de û bi çeng û per tin. Çengê melayketa heye û pirtê melayketa hene. Çeng û per in. Xwe têxine kîjan şeklî de kar in. Mesela gelek cara Cebraîl xwe dikire şeklê hinek kesa de û dihate cem Pêxember aleyhîsselatu weselam, sehabiya jî wilo wî didît. Yani sehabiya bi şeklê orjînal Cebraîl melayket nedîtina, Pêxember Cebraîl melayket bi şeklê wan ê orjînal dîtina. Lê belê ji xeyrî Pêxember mesela sehabiya jî carna dîtiya lê Cebraîl xwe kiriye şeklekî dinê de. Melayket xwe karin têxine her şeklî de. Erê. Û çengê wa hene pirtê wa hene. Mesela hinek melayket hene dido dido pirtê wa hene. Hinek hene sisê sisê pirtê wa hene. Sê li vî alî sê li vî alî. Dido li vî alî dido li vî alî. Çar li wî alî çar li wî alî. A wilo. Fena dê bibin ew biçin cennetê ji bo ehlê wî ra dikin xizmetê. Dibê ev melayket jî roja qiyametê wê fena bibin. Yanî wê bimirin. Niha namirin. Mirin niha ji melaykete re nîne. Li dema qiyametê ku Allah Teala emrê Îsrafîl kir, Îsrafîl pif kire wê sûrê, êdî ji Allah pê ve kes sax namîne. Melayket jî wê bimirin û piştre ku cara di dua Îsrafîl pif kir, wê sax bibin hemû însan û cin û heywan û melayket û wê hene cenetê û ji bo ehlê wî re bikin xizmetê. Ev melayket wê di cenetê de wê xizmetê ji ehlê cenetê re ji mislimanan re wê xizmetê bikin. Pêmo. Em dîsa bêjin. Melayîk ji bo wî hene bê edet, modamî îbadet dikin bê medet. Hinek jê xewasin welî her yekî Vebuhtê kirî ew ji bo şûlekî. Enasir cîharên ji wanên melek Wekî îns û cin û nûra qismê gelek. Di wan û di me ax û cinan hewa Di şeytanê nara ew ê bênewa. Ne mêr û ne jin bê xor û vexor in, li şeklanî qadir bi çeng û per in. Fena dê bibin ew biçin cennetê, ji bo alê wî re bikin xizmetê. Belê. Naxwe baweriya melayketa baweriya melayketa ew jî ferz e. Însanê ku hebûna melayketa înkar bike. Ew dibe kafir. Hebûna Allah Teala qebûl bike jî, bê ez hebûna Allah Teala qebûl dikim. Ez pêxembera qebûl dikim. Ez kîtabê Allah Teala qebûl dikim lê ez hebûna melaîketa qebûl nakim. Yan tiştekî ku Allah Teala derheqê melaîketa de gotiye nîna ew bêna wela heye. Tiştekî ku gotibê heye ew bêna wela nîna dîsa ew dibe kafir. Vêga melaîket hene divê ku bawer bikî. Me got melaîket ne mêr û ne jin in. Nêrîtî û mêtî nîna. Kesê ku bê wela melaîket keç in yan melaîket kur in dîsa dibe kafir. Yanî bê Allah Teala çi bi çi hawayî gotiya divê ku bi wî miqamî em em bawer bikin. Mesela carna Ewlo xelk fotografa çêdikin yan di filîma wa de melaîketa dikine şeklê pîreka de. Ev ya heram e gunah melaîket ne şeklê ne zilam in ne pîrek in. Divê ku em zilamtî û pîrekîtiyê ji melaîketa re em behs nekin. Yekî pirsiya divê ma di navbera jin û mêr de çi helal e? Mijareka pirseke girîng e, muhîm e, em ê bersiv bidin lewla gelek însan, misliman, jin û mêr nizanin ka Allah Teala di navbera wan de çi helal kiriye, çi heram kiriye. Heja wa jê nîne. Em ê bêjin. Vêga di navbera Jin û mêr de pîrek wextê ku di heyza de bê yanî di adeta de bê xwînê adetê bibînin di wê kêlîka xwîna adetê û xwîna nîfasê yanî xwîna nîfasê kîjan e dema ku diwelidê zaroka xwe tênê dinyayê piştî hatina wî zarokî miqdarekî heta demekê xwîn ji malzaroka wê tê. Di van her du texlîtê xwînê de xwîna adetê ya ku mehane carekê dubare dibe û xwîna piştî zarokdanînê di van her du xwîna de ew pîrek nimêj nake. Rojî nagire. Quranê naxwîne. Destê xwe nade Quranê. Ketina camiyê jê re heram e. Naçe camiyê. Û jin û mêr navbera kabok û navikê nikarin dest bidine hev henek û lêstikê bikin. Têkiliya cinsî, eleqa cinsî heram e. Ev ya divê ku heya wa jê hebe. Lê ji xênî ve her du xwîna, xwîna nexweşiyê heye. Xwîna nexweşiyê yanî ji xeynî xwîna heyzê, ji xeynî xwîna adetê, xwîneke din û ku cana dibînê ev a nexweşiyê ye. Tevlî wê xwîna nexweşiyê ew ê li mêja xwe bike, rojiya xwe bigire. Xwîna adetê kîjan a? Rojê wê hene. Mesela yan şev û rojek e. Herî hindik şev û rojek e. Axlebê wê şeş û heft in, zehfê wê piraniya wê 15 in. Yani divê ku tu carî ji 15 zêde neke. Û kêmî şev û rojekê jî nîne. Dema ku xwîn ji 15 roja zêde kir, ew xwîn ne xwîna adetê ye. Ew ne xwîna adetê ye. Divê ku xwîna adetê ji 15 ne zêde bê. Dema ku ji 15 zêde kir, bila zanibê ku ew nexweşî ye. Heta 15 Adet qebûl bike, xwîna ser 15 re roja 16, 17 xwîn berdewam bibînê ew ne xwîna adetê ye, ew ê tevlî wê xwînê li mêja xwe bike. Xwîn werê jî ew ê li mêja xwe bike. Û piştî ku xwîna wê ziwa bû jî heta serê xwe neşoyê, xwe tahir neke, dîsa nikarê li mêj bike û têkiliya cinsî zilamê wê nikarê dest bide navbera kabok û nabikê. Navbera kabok û nabikê jî kêr nayê. Û ji xeynî heramûyî û gunehiya wê Tibba niha textorê niha hê nû îsbat dikin, tesbît dikin ku divê gelek nexweşî jê çêdibe. Yaw ey textor nû, tiştê ku ane we bi cîhazata we fêm kiriya, Îslamê beriya niha bi 1500 salî ji me re gotiya, em bi xêra Îslamê, hedîsên Pêxember eleyhîsselatu weselam em dizanin. Û ji xeynî wê di navbera jin û mêr de tiştê herî girîng têkiliya cinsî Allah Teala dibêje Nêzîkî pîrekê xwe bibin di wî ciyê ku Allah Teala emir kiriye, ji we re helal kiriye. Yanî dera ku zarok lê şîn dide, zarok lê tê dinyayê. Ewretê pêş de dibe ku têkiliya cinsî were kirin. Ji xeynî ewretê pêş, têkiliya cinsî li deverine din bi şiklekî din ê temasake cinsî ji xeynî ewretê pêş dera ku Allah Teala helal kiriye, ji xeynî wê li devereke din ê de têkiliya cinsî çêbibe ev ya heram e. Laneta Allah Teala li wî zilam û pîrekî ye. Ku. Ji xeyrî dera ku Allah Teala helal kiriye ku devereke dî de têkiliya cinsî bikin ev ya heram e guneh. Ew pîreka ku mêrê wê zorê û kotekiyê lê bike bila ew pîrek qebûl neke û xwe bide berdan jî. Dema ku zilamê wê teklîfeke wilo, zordestiyeke wilo lê bike ji xeyrî devera ku zarok lê çêdibe tê dinyayê ku deverine dinê re têkiliya cinsî bike ew pîrek ku qebûl bike Ew jin jî gunehkar dibe laneta Allah Teala li wê jî ya û bila qebûl neke xwe bide berdan jî. Roja qiyametê hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê roja qiyametê Allah Teala bi nezara rehmê li wan namêzênê. Yani tiştekî wilo pîs, genî, fehş û çepal. Belê. Behsa pêxembertiyê. Em ji Nehcul Enamê dixwînin gelê temaşevana. Muhammed Resûlê Xwedaya hinar ji bo ins û cin û melek pêşîwar. Bi dînê wî dînê dî mensûxî bûn, kemal û fedl bû me pê zêde bûn. Xwedê ew kire xatemê enbiya, Welêkin ew e serwerê etqiyan. Ewî Abdullah babe da Amîna, Medîne û Mekke mewlûd û medfena. Ji nesla Qureyşa ji tuxmê Ereb, nubuwet di sala çinî daye Reb. Sisê go borîn ew bû Resûl, ew li wê bû Resûl, Meke bo xwe deh salî dî kir qebûl. Ji Mekê go balî Medînê ve çû, li wê ew li wê deh biwarin ji dinyayê çû. Divê Muhammed sallallahu aleyh we sellem Resûlê Xuda ye. Hinar, Allah Teala ev Muhammed şiyandiya. Ji boy ins û cin û melek pêşîwar. Deqene ji insana re, ji cinna re, ji melaîketa re bibê serok, bibê rehber, bibê rênîşan, rê şanî wa bikê. Naxwe Muhammed aleyhîsselatu weselam Resûlek a. Allah Teala wî şiyandiye, Resûlê Allah Teala ye, ji insana re, ji cinna re, ji melaîketa re bibê rehber û rêzan û rênîşan, rê şanî me bikê. Ji Allah û Resûlê wî û ji mumina pê ve dibe ku em ti kesî dî nekine weliyê xwe, nekine serokê xwe, nekine rêberê xwe. Rêberekî me, serokekî me tenê heye Muhammed aleyhissalatu vesselam. Yê ku di riya Allah û Resûlê wî de bê, em ê wî bikine serokê xwe. Yê ku ne di riya Allah û Resûl de bê, di riya laîqliqê de bê, di riya komunîzmiyê de bê, di riya sosyalîzmiyê de bê, di riya kufrê û şirkê de bê, Em wî nakine serokê xwe û nakine rêberê xwe. Êdî va partiyê siyasî, evanê layîq, demokrat, komunîst, sosyalîst her yekî yek ji va partiye her însanekî partiyekê serokê wê kiriya rêberê xwe, kiriya serokê xwe win û evan serokê va partiya xwe roja qiyametê hemû hûnê bi hev re di cehenemê de bin. Rebê alemê dibêje. Lewra kî Berê însana, berê we ji riya Allah Teala bizîvrênê, berê we ji Îslamê bizîvrênê, bê werin bidine pey şopa min, rêça min, ew rêça qanûn û nîzama ku min çêkiriye bi layîqlik û demokrasiyê, bi komûnîzmê, sosyalîzmiyê. Ew însan dibe zalim û kesê ku berê li pey wa çiwa, kesê ku li pey wa herê, Ewana hemû bi hev re roja qiyametê wê di cehenemê de bin. Bi dînê wî dînê dî mensûxî bûn, kemal û fedl bû me pê zêde bûn. Bi dînê wî dînê dî mensûxî bûn. Yanî Dema ku Allah Teala pêxember şiyan, dînê Îslamê ji Adem pêxember û heta qiyametê heta Muhammed aleyhissalatu vesselam ji hemû pêxemberan re Allah Teala yek dîn şiyandiye. Ku Îslam hat ji xeyrê xwe veqa dînê dî qebûl nake, betal dike. Îslam Dînê Allah Teala ye. Ê dunya jî erda Allah Teala ye, dunya dunyaya wî ye. Em însan jî em ebdê wî ne. Helbet Allah Teala di dinyaya xwe de ji dînê xwe pê ve ti dînê dî qebûl nake. Ma ane dewletek di nava sînorê xwe de ji xeyrî qanûna xwe û eskerê xwe û anayasa xwe û mehkemê xwe û rêbaza xwe pê ve qanûnê hinekê dî qebûl dike? Na. Qebûl nake ne wilo. Êdî ey dewletino Allah Teala jî di dinyaya xwe de qanûnê we qebûl nake. Ey dewletino, ey partîno, Allah Teala jî di dinyaya xwe de wa qanûn û nîzamê we ê ku we çêkirine li hember qanûn û nîzama Allah Teala, Allah Teala jî van qebûl nake. Pê çilo win di nav dewleta xwe de win qebûl nakin ku yekî gundiyê we, bajarê we, miletê we li ber we rabe qanûneke dî çêke. Allah Teala jî qebûl nake ku win Ey dewletino, ey partîno ku hûn jî li ser erda Allah Teala dixwin û divexwin, Allah Teala we çêkiriye û hûn radibin, hûn qanûn û şerîet û nîzam û anayasa Allah Teala, dînê wî îslamê hûn qebûl nakin, hûn ji xwe re dîn û sîstemeke din, rêbazeke din çêdikin, hûn jî li hember Allah Teala hûn dibine hûn dibine asî, mucrim, zalim, kafir. Ey dewletino! Yek di dewleta we de li ber we rabê qanûnekê çêkê hûn wî ne teror îlan dikin. Hûn wî teror îlan dikin newno. Êdî ey dewletino û ey partîno vanê layîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst ê ilmanî hûn jî li ser erda Allah Teala hûn qanûnî wî qebûl nakin hûn dijî qanûnî Allah Teala qanûn û nîzama wî çêdikin Allah Teala jî we zalim û kafir û fasiq û mucrim we îlan dike û dibê cêz kafira jî cehneme ye. Fehmû? Bila heya we ji we hebe. Êdî dewlet û terefdarê dewlet û partiya têne millet win wa partiya tênin. Win alîkariya wa partiya ma ew partî wilo weke patata ji binê erdê derneketina. Win alîgiriya wa partiya dikin. Naxwe hûn û tevlî partiya xwe hûn hemû şewata cehennemê ne. Bila heya we ji we hebe. Bi dînê wî dînê dî mensûxî bûn, kemal û fezl bo me pê zêde bûn. Bi dînê Allah Teala ev qad dînê dî betal bûn û kemal û fezl ji bo me bi Muhammed aleyhîsselatu weselam zêde bû. Bi hatina Muhammed aleyhîsselatu weselam Fedla me, qedr û qîmetê me ku em di riya wî de bin zêde bû. Xwedê ew kire xatemê enbiyan, welêkin ew e serwerê etqiyan. Allah Teala wî kire xilasek û dawiya pêxembera. Yanî piştî hemû pêxembera re Allah Teala Muhammed şand. Welêkin ew e serwerê etqiyan. Lê serwerê herî qenca Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ewî Abdullah baba. Abdullah babê wî ya. Amîne da da Amîne diya wî jî Amîne ya. Medîne û Mekka mewlûd û medfena. Medîne û Mekka mewlûdê wî û medfena wî ya. Li Mekkê welidiya û li Medînê wefat kiriya. Ji nesla ji nesla Qureyşa ji tuxmê Ereb Muhammed ji nesla Qureyşiya ye û ji tuxmê Ereba ye. Muhammed Ereb e. Kesê ku bê Muhammed ne Ereb e ew dibê kafir. Muhammed Ereb e. Û kesê ku bê wala Muhammed ne pêxemberê min e, ez wî pêxember ji xwe re qebûl nakim, ew dîsa dibê kafir. Kesê ku bê Muhammed ji Ereba tenê re hatiye, Ew dîsa dibe kafir. Lewra Allah Teala dibê wema erselnake îlla kafeten linnasî beşîren we nezîra. Ya Muhammed me tu şiyandiye ji hemû mirova re bi mizgînî û bi hişyarî. Yani ji hemû însana re. Kesê ku bêna wela İslam dînê Ereba ye. Muhammed ê Ereba ye. Axleb va kurmancê me ku niha bi vê partiya komunîst sosyalîst bi gobwênakê ji rê derketine bûne kafir ew ê partiyê bikire serê wa de ya dibê îslam dînê ereba ya Muhammed ereba dibê em kurmanc in dibê em pey naçin. Tu wan pey neçe ê ku tu pey îslamê neçe ê ku pey Muhammed neçe bê Muhammed ez ji xwe re pêxembertî qebûl nakim ew dibê kafir. Kesê ku wilo bêje kafir e 100% kafir e. Min esil tu. Nubuwet di sala çilî da ya Reb. Pêxembertî di 40 salî de ji Muhammed re hat. Sisê go bûrîn ew bû Resûl, Mekke bo xwe deh salî dî kir qebûl. Piştî 40 salî got sê sal derbas bûn di 40 û siya de jî Resûltî jê re hat û 10 salî dî jî yanî 13 sala piştî pêxembertiyê li Mekkê derbas kir. Ji Mekkê gobalî Medînê ve çû, li wê deh biwarin ji dinyayê çû. Wextê ku ji Mekkê çû Medînê, 10 sal jî li Medînê derbas kirin û li wê derê wefat kir, ji dinyayê çû. Belê Seydayê Mala Xelîlê Sêrtî Allah Teala rehma xwe lê ke, beriya niha 500 salî ev Nehcul Enam bi zimanê Kurdî bi helbestî ji me re nivîsandiye. Ha helbest ku bi vî miqamî bin Îslam wan qebûl dike. Lê van helbestê ku em mitirb, dengbêj, stranbêj, hozan, hunermend, şerqicî, sanatçî ku çê dikin, hemû avana fehş û çepel in, ji rê derketî ne. Allah Teala dibê ev e ji rê derketî ne ê weke wayê ji rê derketî ji hej va hozan û hunermenda dikin û li pey wa diçin û kilam û stranê wa guhdarî dikin û dubare dikin û ezbere dikin. Evane însanê pîsê ji rê derketî ne. Bê ji xwe re zanibin. Medine Seydayê Mala Xelîl çiqa xweş gotiye bi zimanê Kurdî. Ha van ev hezar sala ne 1400 sala ku Kurda Îslam qebûl kiriye, ji roja ku Îslam hatiye Kurda Îslam qebûl kiriye û jêngî ve ji Îslamê re xizmetê dikin. Li Kurdistanê, li welatê Kurda heme bêje li her gundekî yan nihdeh feqe, pênc, pê şeş feqe, deh 15 feqe îlla hebûne. Gundiya wan xwedî kiriya, tayîn dane wan û di wan hicirka de wan seydaya, wan şêxa dersa feqeha bi zimanê Kurdî gotina. Wan elimandine ulumê dîniya, ulumê îslamî, Quran, hedîs, tefsîr, zimanê erebî fêrî wan kirine, hînî wan kirine û bi zimanê Kurdî ji wan re gotina. Mana Quranê, hedîsa û tefsîra wergerandina zimanê Kurdî. Bi Kurdî ders gotina. Yanî ev hicra Ji berê de van şêxa û mala û feqihê me ê Kurdistanê xizmet hem ji dînê Îslamê re kirine û xizmet ji zimanê Kurdî re kirine. Bi xêra wana zimanê Kurdî heta niha winda nebûye. Leka êdî behsa wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam Behsa wesf û nîşanê Muhammed aleyhissalatu vesselam. Li wî qametek mutedil bû letîf, ne kurt û dirêj û ne zexm û zeîf. Ne reş bû spî sorekî esmerî, mudewer bû wec û rehîn enwerî. Ewî çav û birhêm û kehel hebûn, ji dih ta an şeyba wî ne zêde bûn. Bi roj û bi şev hem li pêş û li paş, wekî yek didî haşa înkarê haş. Dibê qam û bejna Muhammed aleyhissalatu vesselam nîvce bû. Navce yanî. Ne zêde dirêj Ne zêde kin, ne zêde qelew, ne zêde zeîf. Yanî Muhammed aleyhissalatu vesselam her tiştê wî di eyara xwe de bû. Mu'tedil, yanî nîvî, her tişt di eyarê de. Yanî zêde ne dirêj, ne kin, ne qelew, ne zeîf. Ne reş bû spî sorekî esmerî, îney reş bû. Î spî bû û li sorekî esmerî vebû. Mudewer bû wech û rehîn, Wilo rûyê wî, riha wî gurover bûn, enwerî bû, wilo bi ronahî bû, şewq jê diçû. Ewî çav û birhê mukehel hebûn, çavê wî, birhê wî wilo kilkirî bûn. Daîm bi kil bûn. Û ji deh taa jî şeyba wî ne zêde bû. Porê spî yanî ji deha ne zêdetir bû. Yanî mûyê spî ku ketibûne riha wî pora wî de yanî ji deh taya yanî ne zêdetir bû. Û Muhammed aleyhissalatu vesselam bi roj û bi şev hem li pêş û li paş wekî yek didî. Pêxemberê me bi şev jî û bi roj jî weke hev didî. Dîtina wî ye bi şevê û dîtina wî ye bi roj weke hev bû. Li pêşiya xwe û li pişt xwe weke hev didî. Yanî pişt xwe jî didît û li pêşiya xwe jî didît. Haşa înkarê haş. Da tu înkar nekî. Êma em Misliman elhamdulillah em bawer dikin, em înkar nakin. Lê kafir ew înkar dikin. Behsa Mi'racê. Mi'raca Muhammed aleyhissalatu vesselam dema ku Allah Teala wî bira Mi'racê ji Kaaba Mekka Mukerrema ji Kaaba pîroz di şevekê de bira Camiya Qudsê û ji wê derê jî bira heft tebeqê asîmana. Mebhesul Mi'racê Ji Kaaba Munewwer Xwedê neynekî bira Mescidul Aqsa ew lehzekî. Hemî enbiya ci lê civan wê demê li wê bû îmamê ewî alemê. Ji wê ew bire Sidretul Munteha bi qabê du qewsan ve bal xwe geha. Bi ruh û cesed ve ewî bir siwar, bi çavê serê xwe Xwedê dî du car. Muhammed aleyhissalatu vesselam ji Kaaba Munewwer Allah Teala di şevekê de bire Mescidul Aqsa, bire Camiya Qudsê lehzekê yanî di kêlîkê de wilo di demeke hindik de Allah Teala wî ji Kabe'ê ji Mekkê bira Qudsê. Hemî enbiya lê civan wê demê wî wextî hemû pêxember Allah Teala lê kom kirin erwahê we anîne wê dirê û li wê dirê bû îmamê wê alemê bû îmamê wa pêxembera. Ji wê ew bira Sidretul Munteha Bi qabê du qewsan ve bal xwe geha Allah Teala wî ji wê dirê bi siwarî yanî li heywanekê siwar kir heywaneke weke devê heye boraq navê dibê boraq Allah Teala wî bira asîmana û li wê dirê nêzîkî xwe kir heta Bire Sidretulmuntehayê. Sidretulmunteha li asîmana, asîmanê hefta sînorekî jê wir de ye. Ti kes nikarî, melayket jî nikarin derbasî wir bibin. Allah Teala wî anî wê dirê û bi qasî di kevana yani weke di gava nêzîkî xwe kir. Allah Teala ne weke me yani got bê wilo cesedê wî, bedena wî, madde wilo Berçav. Allah Teala xwe nîşanî wî kir. Pêxember aleyhissalatu vesselam Allah Teala dîtiya. Lê dî çawa Allah Teala xwe nîşanî wî kir em wê dirê dê nizanin. Bi ruh û cesed va ewî bir siwar bi çavê serê xwe Xwedê dî ducar. Di dinyayê keskî kesî dî ji bil wî nedî di uqbayê mu'min dibêjin me dî. Di dinyayê de ji Muhammed aleyhissalatu vesselam pê ve ti kesî Allah Teala nedîtiya û di cennetê de Misliman ew ê wî bibînin. Li wê ew dibînin Rebbê Alîya Welêkin heqîqet nizanin çi ya. Ew ê li wê dirê, Misliman, di cennetê de ew ê Allah Teala bibînin, lê belê dîsa nizanin heqîqet çi ye, çawa ye nizanin. Fêm bû? Allah Teala Roja qiyametê cennetê nadê kafira û xwe nîşanî ji xwe ji kafira jî nake. Allah Teala wê di cennetê de ji xwe tişta herî xweş di cennetê de dîtina Allah Teala ye. Allah Teala piştî ku Misliman kirine cennetê de û di cennetê de tiştine wilo hene ku ne çava dîtiya, ne guha bihîstiya û ne tiştê wilo hatine ser qelbê însanî û xeyala însanî. Yanî di vê dinyayê de tiştê ku te bi çavê xwe nedîte û te bi guhê xwe nebîstiya û te xeyal jî nekirine tiştê wilo di cennetê de hene. Piştî ku Allah Teala êdî ev cenneta wilo xweş da Mislimanan, Misliman kirine wê cennetê de wê bê ey ebdê min ma hê ez bidime we Ez tiştekî dî bidime wê bê ma ya Rabbî ma çî dî tê bidê ma? Ma ji vê xweştirî dî çî dî heye? Dema ku êdî Allah Teala xwe nîşanî wa kir wê xwe şanî wa nîşanî wa bike û êdî wê bêhtir kêfxweş bibin û wê bêhtir êdî xweşikatiya wa ehlê cenetê jî wê bêhtir zêde bibe. Musliman di cenetê de ew ê Allah Teala bibînin û wê melayket jî xizmeta ehlê cenetê bikin. Vêga pêxemberên Allah Teala ji Adem pêxember heta Muhammed aleyhissalatu vesselam bi sedhezara pêxember Allah Teala şiyandina. Lê belê Allah Teala navê hemû pêxembera di Qur'ana pîroz de ji me re negotiye. Navê 25 e tenê gotiye. Em van her û 25 a bi nav divê ku em wan qebûl bike. Van navê ku Allah Teala gotî, gotî yekî tenê ji wan înkar bike tu bê kafir. Mesela Allah Teala navê pêxemberekî xwe gotiye dibê Îsa. Pêxemberekî Allah Teala bi navê Îsa Allah Teala Kur'an de navê gotiye. Got bê na wala ez Îsa qebûl nakim. Pêxemberekî Allah Teala bi navê Îsa nîne ew dibê kafir. Pêxemberekî Allah Teala bi navê Şueyb heye. Şueyb pêxember. Kesê ku bê na wala ez bawer nakim. Navekî Allah Teala bi navê Şueyb, pêxemberekî Allah Teala bi navê Şueyb nîne û dibê kafir. Dawûd, Suleyman, Zekeriya, Yehya, Salih, Lut pêxember, Nuh pêxember, Adem, Şîs, Îbrahîm, Îsmaîl, Îshaq, Yaqûb, Yûsif, Zekeriya, Yehya, Suleyman, Dawûd. Kesê ku yekî ji vana înkar bike ew jî dibê çi? Dibê kafir. A. Û em li cem xwe hineka ji hineka çêtir nabînin. Yanî em nikarin hinek pêxembera ser hineka re bigirin. Bê Allah Teala kî ser kê re girtiya em ê wê bêjin û xilas. Em ji cem xwe nikarin bê wela filan kes ji filan kes zêdetir e, filan kes ji filan kes çêtir e. Na. Di pêxembertiyê de hemû yek in. Lê Allah Teala tiştine ku dane mesela Mûsa pêxember nedaye û yê dî. Tiştine ku dane yê dî nedaye û yê dî. Ewro. Bi hindê Resûlan îmanê tu bîn. Tefadul ji bo wan li nik xwe nebîn. Welî ne sêdalên li fezla hinan ji bo te bibêjim hemî afdalan. Îbrahîm û Mûsa we Îsa we Nûh bi tertîbê afdaltirin paşî Nûh. Resûlên li dû wan re peyxember in di peyva xewasê melek bêhtir in. Ji amê melek qençtirin ey ciwan, jinê dunyewî çêtirin ji hûriyan. Dibê bi hindê resûlan îmanê tu bîna. Bi hemû resûlan dibê ku tu baweriyê bênî. Pêxemberê herî dawî Muhammed aleyhisselatu vesselam jî dibê ku tu qebûl bikî û tu li pey şopa wî tu herî. Û tefadul ji bo wan li nik xwe nebîna yanî li cem xwe hineka ser hineka re negira. Welî nasê dalên li fedla hinan ji bo ta bibêjim hemî afdalan. Lê belê hinek ayet û hedîsê ku dibêjin ev pêxember ji filan pêxemberî di filan tiştî de zêdetir e, ez ê wa bêjim. Yani tişta ku Allah û Resûl gotiye em ê wê bêjin. Îbrahîm, Mûsa, Îsa, Nuh û Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ewil Îbrahîm, Mûsa û Îsa û Nuh pêxember bi tertîbê afdaltirin paşî Nuh. Û ji xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam bi ser hemû warê ye. Muhammed aleyhissalatu vesselam ser hemû warê ye. Û piştî wan e Paşî Nuh Resûl in. Piştî Nuh re Resûl. Û li du wan re êdî Nebî, pêxember. Malûm e Resûl hene û Nebî hene. Resûl êdî ji Nebîya çêtir in. Û di peyva xewasê melek. Êdî piştî van Nebîya re evan melayketê xewas weke Cebraîl, Îsrafîl, Mîkaîl, Ezraîl, ji te re bêjim Munker û Nekîr, Reqîb û Etîd, Malik ê ku li ber deriyê Cehnemê ya, Ridwan ê ku li ber deriyê cennetê ya, avana ne. Ji amê melek qençtirin ey ciwan, jinê dunyewî çêtirin ji hûriyan. Yanî avanî dî meleketê ku ne xewas bin, ne vayê sereke ku me navê gotin. Ev melaîketê ewam ji însanê ewam normal însana çêtir in. Yanî melaîket mesela ji pêxemberan ne çêtir in. Ji normal însanê dî çêtir in. Û ji pîrekê dinyayê jî ê misliman ku çûne cenetê îda ew ji horiya jî çêtir in. Mesela horî ewan pîrekê ku Allah Teala di cenetê de wan xuliqandiye di cenetê de ne. Yanî ehlê cenetê ne. Pîrekê nê dunyewî ê ku Allah Teala di cenetê de wan çêkiriye. Îdî ev pîreka misliman, salîha, teqwadar, bawermend dema ku çû cenetê ew pîreka misliman îdî ji horiya jî çêtir e û qedirtir e û qîmettir e û xweşiktir e û spehîtir e. Belê gelê temaşevan em ê Nehcul Enamê li vê dê bidine sekinandin. Ka îda me hinekî ji mewlûda Seydayê Mala Sîracê Xelîlî gundiyê me Allah Teala rehma xwe lê ke ev mewlûda ha beriya niha bi 65 sala nivîsandiye. Bi zimanê kurdî ya û kurdiyeke bi torîkî, bi xelîlkî, kurdiyeke zelal û xweşik û spehî nivîsandiye em ê înşallah bixwînin. Seydayê Mala Xelî Mala Sîracê Xelîlî. Bismillahirrahmanirrahim. Piştî hemdê bê qiyas û bê eded bo Xwedayê wahid û ferd û semed. Ew Xwedayê pir li me nîmet kirî, Ehmedê Hadî li me xel'et kirî. Çêtir e bo me ji ruh û can û mal, Şafi'ê roja giran e ey heval. Wa Xwedayo her bibarênin bêjimar, mislê baran û mij û tavê bihar. Rehmet û emniyeta ji derd û kula, ser Muhammed melhema can û dila. Hem li al û hogir û yarê ewî, hem li etba û ricadarê ewî. Heq Teala pir bibê razî ji wan çarî yarê rêberê zan û nezan, heme jî razî bike ya Reb hewar xatirê Muhammed û her çarî yar. Ey gelî guhdarê mewlûda Nebî, rehmeta Heq her li ser ruhê we bî. Qet nekin vala devê xweş selewat da Xuda we biparêzênê ji şewat. Ya îlahî sed selat û sed selam tu bide her dem li fexrê am û tam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sebebê nivîsandina Mewlûda Nebî. Min divê ez bo bira xizmet bikim, reş belek kurmanciya xwe xet bikim, Mewlûda pêxemberê axir zeman çê bikim da zanibin ê pê ê nezan. Wextê xwendin go li wê na guh bidin, yek bi yek manê ewî tev zanibin. Da bi wî madê temaman xweş bibê, muhbeta Ehmed di dil da geş bibê. Belkî hişyar bin ji xeflet hin ji ma, zanibin rêgirtina wî lazim a. Piştî ferzan sunnetê wî da bikin, mehdera heşrê bi cih hasil bikin. Nekne dil hubba evê dunya xedar, her wekî gotî ewî şahê kubar, muhbeta dunya serê çiqa guneh, ê xwe jê dûrkî ewe dostê îlah. Ey gelî guhdarê mewlûda Nebî, rehmeta Heq her li ser ruhê we bî, qet nekin vala devê xweş selewat, da Xuda we biparêzênê ji şewat. Ya îlahî sed selat û sed selam, tu bida her dem li fexrê am û tam. Yanî ev mevlûd heyat û jiyana Muhammed aleyhissalatu vesselam dibêje, exlaqê wî, şemailê wî, wesf û nîşanê wî, siyera wî ji me re dibêje. Ê heqa her tim misliman behsa pêxemberê xwe bikin. Yanî pêxemberê xwe nas bikin, zanibin, wî ji xwe re bikine mînak, bikine ornek, bikine nimûne, bikine rehber, bikine rêzan. Pesnê Muhammed aleyhissalatu vesselam. Wesfê Ehmed kî bibêjê her zeman qet xilas nakin qelem zar û ziman. Dar û berger tev qelem bin hem hibir. Jê re çêbibin avê rûbar û behir. Cumle ê cin û melek ins û am te bibin katib heta roja qiyam. Qet nikarin wesfê wecihê wî bidin, nûr û tîrê jê ku her dem jê diçin. Çêtir e ji çiqa kesê xeyrê Xwedê, hem ji bo wî heq Xweda rehmê didê. Çêkirin Rebbê mezin 18,000 alemê mislê evê dunya xedar. Tev ji bona xatirê pêxemberê daye wî bo van temaman serwerî. 100,000 û 20,000 û 4,000 enbiyayî çêbûn ji nûra şahsiwar, ew temam hêvî dikin jê mehderê da ku emîn bin ji tirsa mehşerê. Ey gelê guhdarê mewlûda Nebî, rehmeta Heq her li ser ruhê we bî, qet nekin vala devê xwe ji selewat, da Xuda we biparêzênê ji şewat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. As-salatu ve-selam aleyke ya Resulallah. As-salatu ve-selam aleyke ya Nebiyallah. As-salatu ve-selam aleyke ya Habiballah. Şeklê Nebî. Kaydi şekl û şemalê Muhammed aleyhissalatu vesselam çilo bû. Qam û bejna wî nekin bûne dirêj, wecihê wî sor û spî bû nûr dirêj. Her du çavê reş belek qozî hebûn, birh û mij gûlam wê reş pir hebûn. Aniya pehn û fereh bêvil çelak, dev wekî gustîl didan mircanê pak. Wî guliya reş ji pêş va nîvî ser, hin li rast û hin li çep kiribû ker. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam pora xwe ji pêş ve dişikinî awa nîvî li vî alî nîvî li vî alî dişet kir. Û qam û bejna wî ne kin bû ne dirêj bû. Weke niha me di Nehcul Enamê de jî me xwend. Ewreha Tahir çi reş bû pir bimû lê gurover û lê gurover gerdenê derbas nebû. Ti carî pora Pêxember aleyhissalatu vesselam yanî ji qirikê derbas nebûye. Çê nabê ku zilam pora xwe weke ya pîreka dirêj bikê û pîrek jî bê ez ê pora xwe kin bikim weke ya zilama ha heta va dina çê nabê. Nav milê pehn û bimû çengê dirêj, sing fara bû zik çiqa rasta bibêj, bes mil û çengê ewî mû lê hebûn, ser û rih ser û rih 19 wê spî tê de bûn. Pir nebû gûr û qelew levhatî bû, bejna bejn û pala go Xuda hostayî bû. Yani ne zêde qelew bû ne zêde zeî bû. Ey gelî guhdarê mewlûda Nebî, rehmeta Heq li ser ruhê we bî, qet nekin vala devê xwe ji selewat da Xuda we biparêzênê ji şewat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Tab'u exlaqê pêxember, tabiatê wî çi bû? Tab'u exlaqê wî yê qenc ey bira nagin hed û hîsabê deftera. Xeyd û dilgirtin li ser tiştên dinê qet nekir zatê ewî yek car tenê. Divê ti carî pêxemberê me li ser tiştê dinyayê nexeyîdiya û dilê xwe negirtiye ji kesî. Xeyd û dilgirtin li ser tiştên dinê qet nekir zatê ewî yek car tenê. Yek careke tenê jî pêxemberê me li ser dinyayê îşê dinyayê yanî xwe nexeyîdandiye ji kesî, dilê xwe negirtiya û nexeyîdiya. Lê li ser bê şer'iya hiddet dikir, hingî kêkarî li wecihê wî feker. Lê belê wextê ku bê şer'î dihat nekirin, yanî li hember şerîatê gunehek, heramîkek, bêemriyek Allah Teala hatiba nekirin, hingî zaf hêrs dibû, aciz dibû, wê kêlîkê kesî nikarîbû li rûyê wî jî mêzenî, hingî aciz dibû. Îdî ê ma em ser dinyayê em xwe dixeyîdênin, em xwe li ser axiretê em xwe naxeyîdênin. Yanî yek zimandirêjayî û heqaretê li Îslamê bike, guneha bike, heramiya bike em xwe jê naxeyîdênin. Em xwe jê naxeyîdênin. Lê wekî dî li ser îşê dinyayê zerara wî bike îmamê xwe xeyîdênin. Mesela va sanatçiya, va şerqîciya, va futbolciya, van siyasetmedara, van partiyê siyasî, layîq, demokrat, komünîst, sosyalîst, neyartî û dijminayî bi Îslamê re dikin, qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çê dikin bi layîqliqê, bi demokrasiyê, komünîzmê, sosyalîzmiyê, millet ji wan aciz nabe. Evan sanatçî û şerqîciya. Sanatçiya, futbolciya, îçkî, qumar, zina, fihûş her pîsîtî di nav wa de heye. Heqaret, helbestê wa, şîîrê wa, şerqiyê wa, dîzî fîlmê wa, rêzefîlmê wa, tiyatroyê wa, şanoyê wa hemû tiştê wa neyartî û dijminaya bi îslamê re ye û tiştê fehş û çepel û reklama zinayê bela dikin, ti kes ji wan aciz nabe. Milet ji wan hez dike. Yek ji wan sanatçiya, serqîciya, siyasetmedara dimire û zimandirêjayiya îslamê jî kiriye û gava dimirê dibê rehma Xwedê lê bê û wî têne camiyê li ser mêj dikin. Ya li mêj ser wan nayê kirin. Însanê got zimandirêjayiya îslamê bike, heqaretê li dînê îslamê bike û di heyata xwe de camî nedîtiye û zimandirêjayiya îslamê û camiyê kiriye lê gava dimirê kelaşê wî têne camiyê ya. Û ew mala jî li ser mêj dike. Ê heram e guneh e. Kafirek e. Dimire. Mezin a baye. Ev ê yekî me yê kurmanc e. Şivan perwerê kafir wehş û çepel. Hov. Mesela kurmancê me hemû hejê dikin. Cahil in ehmeq in. Ê vî şivan perwerî ziman dirêjayî ya îslamê kir. Çima hûn jê adiz nabin? Heke tu mislimanî jê adiz biba. Ana ew şivan perwer siba wê bicehimê got tobe neke û bimire wê hemû bê rehma Xwedê lê bê. Ê rehma Xwedê ne lê ya. Allah Teala dest rehmê li kafira nakin. Ewî şivan perwerî çi got ji Eyda Qurbanê re? Got ev ya wehşet e. Got ev hovîtî ye. Got wijdanê min qebûl nake got ji vê re nabe eyd. Got ji rojeke wilo wehşet re hovîtî re got ez nabêjim eyd. Allah Teala ji Eyda Qurbanê re gotiye eyd e. Min ji we re kiriye ediz, eyd. Ev eyd e. Hûn ê ji bo min ser navê min hûn ê heywana bigurênin. Dibê na wele dibê ev ya wehşet û hovîtî ye. Dibê ev wehşet û hovîtî ye. Ya va ev bû kafir bi vê gotina xwe bû kafir. Ê însanê ku bû kafir tu nikarî ser mêj bikê, tu nikarî jê re dua bikê, tu nikarî bê cihê wî cennet bê. Cihê wî ceheneme ye. Ha ku niha tobe bike ji wê gotina xwe vegerê, ha ji wê gotina xwe vegerê tobe bike temam bû misliman. Lê wela tobe neke û bimire Cihê wî ceheneme ye. Va şerqîciya, sanatçiya, siyasetmedar, va partiyê laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst dimirin, dibê rehma Xwedê lê bê, cihê wî cennet bê û wî têne cenaza li ser mêj dikin. Ê nayê kirin. Apê pêxember îman neanîbû, Ebû Talib îman neanîbû ser kufrê mir, Muhammed aleyhisselatu vesselam nikarîbû jê re dua bike. Allah Teala ayet şiyand goya Muhammed got tu nikarî jê re dua bikî. Apê te jiya û ji te re qenc bû, li dinyayê ser te re dihat. Îman jî pê neanîbû ema Muhammed ji neyarê wî diparast. Ebû Talib ser biraziyê xwe re dihat. Ser Muhammed aleyhisselatu vesselam dihat. Alîkariya wî jî dikir, xizmeta wî jî dikir, jê re qenc û baş bû, lê îman pê neanî, cihê wî ceheneme ye. Cihê Ebû Talib apê pêxemberê me ceheneme ye. Pêxemberê me nikarî jê re dua bike. Lê an serokê partiya te dimirê tu jê re dua dike. Ê tu jî hevalê wî. Hûn her du nê bine cehenemê. Lê li ser bê şer'iya hidde dikirin kê karî li wecê wî feker. Purfihêtî wî hebû hê zêdetir ji wê keça bûka li pişt perdû sitir. Pêxember aleyhisselatu vesselam di hedîsekê de dibêje, diya me Aîşa dibê, Fihêtî û şermiya pêxemberê me ji wê keça bûk ku li pişta sitarê li mala xwe li pişt perdê bi çiqasî ew e fihêtokî û şermokî ya, pêxemberê me ji wê keçikê bêhtir fihêtokî û şermokî bû. Fêtiya wî heya û fêtiya wî hebû. Ji xwe heya jî îmanê ye. Kesê ku heya wî nebe ji îmanê îmana wî jî tune. Îmana wî hebe wê heya bike. Keçê berê wilo bûn. Keçê me yê kurmanca jî heta niha beriya niha 20 40 salî a fêtokî bûn şermokî bûn. Lê keçê vî zemanî fêtî û eybî û şermî ser wan nîne. Ewan pîrekê berê dayikê wan bin kiraskê xwe bi têlê de nedikirin. Heta ziwa bibe got bi têlê de dikirin cilek, perdeyek tavêtine serê got bila zilam nebînin. Îro qîzê wa bi şorta, bi kîlota, bi sutiyana, bi rût û tazî navkê wa derve, bi çengê wa li derve, wa tayt û mayta, rûp û tazî derdikevine derve. Fêt nakin, eyb nakin, şerm nakin. Kê ew fêtî ser wa bir? Ma van dewlet û partiyê layîqê demokrat, komûnîst, sosyalîst ev fêhîtî li ser wa bir. Wan bêedeb û bêheya kirin, wan ji îslamê dûr kirin. Pir fêhîtî wî hebû hê zêdetir ji wê keça bûka li pişt perd û sitir. Wî selama xwe veda beriya heval meş wekî herikandina ava zelal. Cil digel sola xwe pîna lê didan gel feqîran wî dixwarî av û nan. Go berê xwe bida hevalan laş hemî wî diqulbandî bi wan re dikelimî. Wadê go Pêxemberê me aleyhîselatu weselam bi hineka re şteqilî bane xeber dabane berê xwe tam dida wan û bi wan re xeber dida. Ev jî yanî hurmetek, qedr û qîmetek dida wan. Yanî go te bi yekî re xeber da wilo Pişta xwe nedî da, berê xwe bidî da pey re biştexile. Evê qurre û li xwe nanihên berê xwe bidine hevalê xwe û pey re biştexilin. Pişta xwe didine xelkê û wan re diştexilin. Û pêxemberê me li malê cilê xwe dirût, şekale xwe pîne dikir, cilê xwe pîne dikirin. Arî pîrekê xwe bê çi îşê malê hebane ew îş dikir. Deveh didotin, pez didoht. Hemû îş dikir yanî. Pir beşaş û kêm ken û merdî hebû, xesletê na pak û sik yek lê nebû. Îzah î beşaş bû. Tebessum. Yanî pêxemberê me her tim wilo dev li ken bû, beşaş bû. Lê ew kenê zêde qehqeha, wilo got dinanê wî, devê wî tev li derve bin, dinanê wî xuya bikin, kenê wilo pêxember nekiriye. Yanî kêm kêm. Û merdî camêriya wî zehf hebû û tiştên ne qenc û ne xweş ne pak li ba pêxember nebûn. Ey gelî guhdarê mewlûda Nebî rehmeta Heq her li ser ruhê we bî qet nekin vala devê xwe ji selewat da Xuda we biparêzênê ji şewat. Ya îlahî selat û selam tu bide her dem li fexrê am û tam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet. Xasetê Nebî, Îdî hinek xewasê pêxember. Xasetê wî roj û şev wek hev didî, hem li pêş û paş wekî hev wî didî. Pêxemberê me li pêş û li paş, roj û şev weke hev didî. Sih li erdê wî nebû çavên belek, radizan qelbê wî dikir zikrê gelek. Wate got diraza, çav diraza, lê qelb nediraza. Qelbê wî zikir dikir. Leng diqûmê ne diçû xwarê ji bin lê diçû xwarê di tehta wek hesin. Ti carî pêxemberê me lingê wî di qûmê de neçû xwarê. Lê tehta weke hesin, lata weke hesin de lingê wî çû xwarê. Ev jî mucîza wî ye. Ger bi rûnişta li nav komek zilam her du mil zêde ji milê wî, ji milê wan xas û am. Yanî pêxemberê me li kîjan civatê rûniştibana her tim wilo milê wî bi ser milê hemû kesî diket. Destê xwe ger wî bida destê yekî bêhna miskê jê dikir sê rojekî. Yanî pêxemberê me destê xwe dabane destê yekî merheba destê wî heta sê roja jî bêhna xweş bêhna miskê ji destê wî însanî dihat. Maşallah barekallah. Belê gelê teva şevana em êdî li vê dirê bes bê bidine sekinandin. Wala pîrekê me kurda berê zaf fêtokî bûn şermokî bûn. Niha ev cana wa fotraf motrafê berê ji xwe re hermêzên fotrafê got berê niha 20 sih salî. Bi 20 sala bi sih salî 35 40 salî hatine fotrafê hingî ke herin li wa mêzênin pîrek û zilam wextê got pîreka fotrafê wa hatiye kişandin di daweta dibê wekî dî bê Fotrafê wa pîreka wilo, pîrek wilo, fêtokî, şermokî, fotrafê wa di fotraf de wilo xuya dikin, hatiye kişandin. Lê ê niha ne heya, ne fêtî. Fotrafê wa niha birêve çûna wa ye nava sûkê, li derva, li mêvandariyê, li vir û dera dinê, li dawetan, li govenda, li mekteba, li filan, li îş, kal wa mêzêne, ne fêtî, ne heya. Tune ye. Yanî kê wilo kira bi sala van sîstemê layîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst mesela van partiyê tirka dewletê ev layîqlik û demokrasî ku qebûl kirin û ev eğîtîm sîstemî û ev dizî filîmî, rêze filîm, tiyatro, şano, sanatçî, şerqîcî, futbolcî evane ev pîsîtî di nav me de bela kirin. Lê belê kurmanc zû bi zû bi vana nehatine xapandin. Bi van Partiyê Tirka zû zû nehatine xapandin. Xira nebûn. Lê partiya ku bi navê Kurdî derket û ti eleqa wê bi Kurdî ve. Nebû. Kurd pê hatine xapandin ku qey ev ya rast e ji me ye wê tiştekî ji me re wê bike. Ti tiştek ji kurdîtiyê re nekir lê fehşatî û çepalî di nav kurda de bela kir. Bêedebî, bêheyayî di nav kurda de mese bela kir. Serokê wê partiyê bi xwe ne hewce navê wî ez bêjim. Serokê wê orgutê ne partiyan bê orgut. Yanî goya ew orguta got bê ez ji bo kurda ez dixebitim û vir û derewa ti xebata wê ji bo kurdan nîne. Wî bi xwe bi destê xwe got. Got berê jina kurd destê zilamekî gihabanê de destê wî gihabane zilamekî digot namûsa min ji dest çû. Bi wî çavî dimêzan. Yanî destê jina kurd negihabû zilamekî. Destê zilamê xerîb nedigiha pîrekekê. Lê digot min çi kir? Min ev namûs baweriya bi vî miqamî yê namûsê min berevajî kir. Min ji nav kurda rakir. Îro kurd dikevine sirayê de, dikevine rêzê de û tên destê xwe dine min. Ha, tu dimêzênê, tu dimêzênê cana tazî maziyê go çê dibin ev ev belediye ê partî martiya HDP, PKK wê werin pîrek li pêşiya 100 heb ê zilamê belediyê wê wê pîrekê dine pêşiya xwe û naçin êdî ew pîrek naçê taziya pîreka naçê naçê ciyê pîreka naçê serxweşiyê nadê wan diçê tê nava zilama. 100 heb 200 heb zilam li wê ciyê tazê rûniştiya yeko yeko destê xwe dê wa zilama û bi wa cila wa şalê teng û filan wa qiyafetê xeyrê îslamî heya nîne fêtî nîne berê jina kurd li civata zilama nedirûnişt edeb û heya hebû lê îro vê partiyê bi navê kurdîtiyê ev bênamûsî bêedebî di nav kurda de bela kir. Ji xwe belediye reîsîka awa Batmanê awa Diyarbekirê ji xwe digot malbat tiştekî pîs e. Digot di dinyayê de tiştê herî li paşveçûyî malbat e. Yanî dibê got malbat nebê. Zewac, malbat, jin û mêrîntî, zar û dê û bav, biratî û xweyîtî, malbat dibê got nebê. Yanî weke heywan e. Kî yê kê bê, kî jina kê bê, kî mêrê kê bê, kî zarwê kê, kî ji kê, kî ne ji kê weke heywan e. Ha, hindeka êdî wê çilo çê. Tirka kur û nekir 100 salî ev nekirine nav Kurda de. Partiyê Tirka nekirine nav Kurda de. Li vê partiya bi navê Kurdîtiyê keçê me Kurda, zilamê me Kurda bêedeb û bêheya kirin. Belê gelê temaşevan em êdî li vê dirê em ê weşanê em ê bi dawî bikin. Em mêvana nikarin hilgirin. Qusirê nemêzin. من قلت تماشى من خير وخشير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. دا خاز وبان قوازي مهري داوي أبا. حمد وپسن هرجي الله رب العالمين.